Me vîdeo wallek înfografîkek ji we re hazir kiriye hûn ê niha li ser wê screenê temaşe bikin. Bi nêzikbûna bi dawîhatina DAIŞ'ê re li Sûriyê, hikûmeta Sûriyê û Îranê dî dest pê kirine ku Rojavayê Kurdistanê tehdîd bikin. Hûn dibînin me niha ji we re pêşkêş kir, doh jî hebû. Divê herêmên Kurdî ji bo hikûmeta Sûriyê werin teslîmkirin. Ev hem rejîma Sûriyê dibêje hem jî hêzên ku piştgiriya wê dikin weke Îranê. Hikûmeta Sûriyê dixwaze navçeyên ku HSD Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG kontrol kirine ji destê DAIŞ'ê derxistine ji bo careke din li hikûmeta Sûriyê vegerînin. Dibêjin eger hûn venegerînin wê demê em ê bi hêzeke serbazî werin dest we em ê bi zorê wan herêma ji we bistînin. Hikûmeta Sûriyê vê yekê dibêje. Ji xwe Îranê di vê derbarê de helwesta xwe eşkere kir û dibêje ew ê heta dawiyê jî piştgiriya hikûmeta Sûriyê bike di vê derbarê de. Di vê vîdeolê de hûn dibînin, xwazim ji we re bibînin, binêrin sînorên HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG li gel hêzên hikûmeta Sûriyê çi ne? Ev gelekî girîng e ji bo di serê we de ev tişta Zelal bibe di vê xerîtê de, di vê nexşê de dîrê diyar dibe. Berî ku ez dest pê bikim navçe bi navçe, dixwazim bi giştî sînorê Rojavayê Kurdistanê bi we bidim nas kirin ji bo ku cografiyê baş berçavê we baş zelal bibe bi giştî hûn bibînin sînorê Rojavayê Kurdistanê li gel hikûmeta Sûriyê. Li ku derê sînorê Hesedê û YPG li gel hikûmeta Sûriyê bêguman navçeyên Erebî jî êdî ketine destên YPG yanî YPJ û jî Hesedê ne tenê herêmên Kurdî hinek navçeyên din ku ne herêmên Kurdî ne jî lê ketine bin destê destê hêzên Sûriya Demokratîk ji aliyê Dêrezorê dibînin rojhilatê Dêrezorê ji Meyadîn heta Efrînê sînorekî dûr û dirêj e bi hikûmeta Sûriyê re ye. Hûn dibînin ev Dêrezor e aliyê din Dêrezor niha şerekî giran lê heye. Aliyê din Reqa ye. Reqa edî bi temamî ji destê hêzên DAIŞ'ê derket kete bin destê hêzên Sûriya Demokratîk. Binêrin xerîte xerîte baş li ber çavê we diyar be. Ev aliyê ev sor rengê sor rengê hikûmeta Sûriyê hêzên artêşa Sûriyê tê de ye. Ev ê porteqalî yan jî zer hêzên Sûriya Demokratîk yanî YPG ye, YPJ ye ew di bin destê wan de ye. Ev hêzên Sûriya Demokratîk in rengê zer. Ev rengê sor yên hêzên hikûmeta Sûriyê ne. Ev ê kesk jî yên hêzên opozisyonê ne ku hêzên ser bi Hikûmeta Tirkiyê vane ev jî dibînin ev rengê reş, rengê tarî aliyê DAIŞ'ê ye. Dêra Zor e, Reqa ye, Munbic e heta bi aliyê din ku nêzîkî sînorê Tirkiyê ew jî Cerablus, Cerablus di bin hêzên destê hêzên opozisyona Sûriyê de ye. Mertala Fûratê ye lê Tirkiye îdare dike yanî bi Kurdî ji we re bêjim. Ev der Efrînê hûn dibînin çiqas dûrî herêmê din yên Kurdî ye. Di vê derê de jî hêzên ser bi opozisyona Sûriyê ve heye, hêzên hikûmeta Sûriyê hene û yanî praktîk em dibînin ku qutbûnek di navbera Efrînê û beşê din yên Rojavayê Kurdistanê de heye. Lê Efrîn jî Efrîn jî di bin destê Kurdan de ye, di bin destê hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Biçin aliyê din Hesedê bi şerê li dijî DAIŞ'ê dî ne tenê navçeyên Rojavayê Kurdistanê dixe bin kontrola xwe weke min got hinek navçeyên din jî hene di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de ne. Ev der nexşeyeke din e aliyê parêzgeha Hesekê ye. Parêzgeheke tenê ji xwe li Rojavayê Kurdistanê heye ew jî Hesekê ye yên din hemû bajar in û bajarok in. Şedadê heye. Ev der alî din alî dî dikeve sînorê Iraqê DAIŞ heye, ev herêm di bin destê hêzên Kurdî de ye. Bi temamî edî HSD û Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG ew dever edî bi temamî kontrol kir. Lê li aliyê din Dêrezor jî li başûr û rojhilatê Hesekê Hêzên Sûriya Demokratîk li wê derê pêş de diçin. Niha gundewarê bakurê Dêrezorê jî êdî ketine bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD. Bêguman bîrên mezin yên petrolê jî di nav de hene, ewana jî ketine bin destê hêzên HSD. Piştî vê vîdeolê vîtiyeke me heye hûn ê lê temaşe bikin. Di wê raportê de, di wê vîtiyê de em ê bi berferehî behsa wan bîran bikin ku ketine bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk YPG. Her wiha li aliyê sînorê Iraqê jî hêzên Sûriya Demokratîk HSD pêş de diçe bi taybetî li bakurê Meyadîn ku li ser sînorê. Iraqê ye, li wê derê jî Hêzên Sûriya Demokratîk pêş de diçin. Edî DAIŞ yanî edî di praktîkê de edî DAIŞ ber bi tinebûnê ve diçe. Sînor çemê Ferat e, dîdî navbera hikûmeta Sûriyê û herêma Cizîrê û Hêzên Sûriya Demokratîk de edî gelek navçeyên Ereban bi vî awayî ketine bin kontrola Hêzên Sûriya dema Hesedê. Ev jî dibe sebeba wê yekê ku hinek aliyên Erebî nerazîbûna xwe diyar bikin û qebûl nekin ku ew dever di bin kontrola Hesedê de bin. Em biçin rûpela din, screena din. Ev gelekî muhîm e biçin parêzgeha Reqayê. Li vir jî Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk gelekî pêş de çûye. Ji xeynî ku Reqa bi temamî êdî kontrol kiriye, xistiye bin kontrola xwe, gelek bajarok û gundên wê jî ji destê DAIŞ'ê derxistine. Weke bajarokê Tebqa, bajarokê Tebqa jî gelekî muhîm e. Çima muhîm e? Li bajarokê Tebqa Sedeke heye, bendaveke mezin li wê derê heye, mentiqeyeke gelekî stratejîk e. Hem hikûmeta Sûriyê hem jî gundewarên başûrê Reqayê kontrol kirine li aliyê din lê Tebqa bêguman sentraleke mezin ya kehrebê lê heye, sedekî mezin li wê derê heye ku di dema xwe de Rûsan çêkiribûn ji wê derê kehrebe diçe lê Sûriyê Naxwazin ev dever di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk de bimîne, naxwaze ev dever Reqa di bin Hêzên Sûriya Demokratîk de bimîne. Bi her awayî hewl dide bi taybetî di vê hefteya dawiyê de bi piştgiriya Îranê dixwaze van deveran Tebqa û Reqa ji destê Hêzên Sûriya Demokratîk ku YPG yanî hêza herî mezin e tê de bistîne. Lê Hesedê Encûmena Xwecihîya Reqayê ava kiribû û dibêje ku bi tu awayekî ew rê nadin hikûmeta Sûrî ku derbasî Reqayê bibe û piştre biçe Tebqayê û van deveran bixe bin kontrola xwe. Ev Eyn Îsa ye, em gelek caran behsa Eyn Îsa dikin. Bajarokê Eyn Îsa jî girêdayî Reqa ye. Ev li vî bajarokî çiqas Koçberên Reqqayê reviyane, çiqas koçberên Dêrezorê ji bin destê DAIŞ'ê reviyane, xwe li vê derê girtine, kampeke mezin li vê derê hê bêhtirî 20,000 însan li vê derê dimînin. Ev jî di bin destê hêzên Kurdî de ye, yanî bi kurtî ez ji we re bêjim. Ev jî Girê Spî ye, Girê Spî li aliyê Rojavayê Kurdistanê li aliyê din jê re dibêjin Akçaqale, belkî tê bîra we şerekî gelekî mezin carekê li vê derê çêbû. Ev jî niha di bin destê hêzên Sûriya Demokratîk, hêzên Kurdî de ye li ser temamen yanî sifir nuqte kîlometre ye li ser sînorê Bakurê Kurdistanê. Biçin alî din ev jî ev jî gelekî xerîte gelekî girîng e bira bîra we de be. Rengê porteqalî hêzên Kurdî li wir in, rengê kesk hêzên hikûmeta Sûrî li wir in, hêzên opozisyona Sûrî pardon hêzên yanî nêzîkî hikûmeta Tirkî, rengê sor jî hêzên Sûriyê ne, hêzên hikûmeta Sûriyê li wir ne. Em biçin Efrînê, Efrîn jî em her demê ji we re behsa Efrînê dikin. Li dawiyê li aliyê sînorê Rojavayê Kurdistanê ji xwe nexşeya Efrînê gelekî aloz e bi rastî. Bajarokekî dor bajarekî dorpêçî dorpêçkiriye bi temamî Tim ji we re behs dikin. Hikûmeta Tirkiyê li her du bajarokên hikûmeta Sûriyê biborînin. Li her du bajarokên Nubil û Zehra ku şîenişîn in li gel hikûmeta Sûriyê hevsînor in. Ew di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne. Hûn dibînin ev der Zehra û Nubil û Zehra li vê derê ne, li ser sînorê Efrînê ne. Ev der Ezaz e, hikûmeta Tirkiyê û hêzên Tirkiyê û Hêzên opozisyona Sûriyê tê de ne car caran gelek caran jî astengiyan ji bo welatiyên Efrînê derdixin hikûmeta Sûriyê dema ku dixwazin ji wê derê biçin Helebê rê li wan digirin gelek kes jî demekê hatine girtin lê her wiha Efrîn li gel opozisyona Sûriyê jî ji aliyê rojhilat ve ev sînor e û sala derbasbûyî de Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, navçeyên Ereban li Til Rifet û Dêr Cemal û balafirxaneya Munix ya eskerî, balafirxaneyeke biçûk e li başûrê bajarê Hele Ezazê jî kontrol kiribûn. Opozîsyon û Tirkiye jî daxwaza wan navçeyan dikin û lewma hêzên Rûsî jî li wê derê bi cî bûne. Ji bo ku şerek di navbera hêzên Kurdî û hêzên opozisyona Sûrî ku ser bi Tirkiyê ve ne çênebe. Li aliyekî din li gel artêşa Tirkiyê jî ku vê dawiyê derbasî gundewarên Idlibê li Daret Ezze bûye û dibînin ev jî Daret Ezze ye di bin kontrola hêzên opozisyonê de ye yanî Tirkiye li wê derê bi cî Tirkiye li wê derê bi cî bûye. Dibînin ev der Efrîn e Efrîn li aliyekî sînorê Efrînê. Heleb e, ew jî di bin destê hikûmeta Sûriyê de. Li aliyekî din hêzên Tirkiyê ne ez bêjim yanî hêzên opozisyonê ne lê girêdayî Tirkiyê ne û dibînin artêşa Tirkiyê tê de ye. Li ser sînorê Cinderêsê, Cinderêsê nahiyeyeke Efrînê gelek caran topan ji vê derê davêjine Cinderêsê. Li aliyekî din jî Ezaz e, Ezaz jî hêzên Tirkiyê tê de ne û li aliyê din jî bi temamen sînorê Tirkiyê Efrîn edî bi rastî jî weke binêrin lê binêrin Efrîn edî hatiye dorpêçkirin. Ev bû xerîteya nexşeya hêzên Kurdî li ku derê ne û sînorên hêzên Kurdî li gel hikûmeta Sûriyê û li gel hêzên opozisyona Sûriyê çi sînor in. Ez ê niha.